Piştî 8 salan li ser koçberbûna xelkê Efrînê niha piştî 8 salan welatî ji koçberiyê û ji zulmê û zordariyê vedigerin bajarê Efrînê. Rêveberiya Herêma Efrînê bi tev parêzgeha Helebê weke ku koçberên li Tebqayê gihandînê Efrînê, xelkê Efrînê û Kurdên Efrînê yê Reqayê piştî gobanga xwe digihandî Rêveberiya Herêma Efrînê niha bi karwana vegerê piştî 8 salan vedigerin Efrînê. Niha li vi derê gelek malbat hene. Ez ê bi kameramanê xwe re nîşanî we bidim ev xelkê ku vedigere Efrînê. Ka em binêrin li vê derê çi dîtin û wê niha dilxweşiya wan an jî hestên wan piştî vegera Efrînê niha dibe. Em ê niha li vê derê malbatekê re biaxivin ka em binêrin. Xalo Ebergî dixwazim te nas bikim navî te bi xêr. Navê min Reşîd Hesen Mihemed e ji Efrînê me ji gundê Rehmaniyê. Wala li Efrîn biha berê rûniştibîn em li cihê wî nematin Heleb ji Heleb em hatin Reqayê û niha jî vê dest vê şera dest pê bî em ku me re gotin herin Hesekê û derkevin herin Qamîşlê û herin filan derê heva ne tehil bî ji me re û ne der bî em di malê xwe de man û zaten malbat jî gî me re ne elhemdullah îdarê Efrîn jî me re hatin bî alî kare û Wê me bibin bi Efrîn gînin miletî me Efrîn gîn rêga me sikiniye. Wallahî her tiştik me dî. Nezanê. Yani em li milê reqa bîn, der bîn. Yani vê torê jî me sekir reziqê helkî darê miletî me Efrîn û her tiştik li rê me diskinê. Gerek em biftilin Efrîn, miletî me meseleyê Qamişlê û Hesekê ne tehil ji me re û em herin Guçfero, nav çadira, walla nehile. Bî 8 sal in nav çadira em digerin. Gerek em vegerin malbatê xwe bes e me no be dirûne em be birê betal em ew bîn tewasol bîn û rabî me re tewasol kir zaten malbat jî gî me re ne me mecmuak çêkir em ê derbazê Efrînê bibin bi xêr silamet li îdarê Efrînê. Rîsalê min ji wan re cihê miletê Hesekê re Qamîşlê re cihê Serêkaniyê re ê her derekê Kobanê de miletê me Efrînê Koçber bîye biftilin werin malike xwe. Walla tiştek tune. Em li Reqê nibî pê şeş rûne kesî nehat qopî me jî nexist û kesî dernekir. Malbatek hat bi me re ye feqîr û du li şarê mabî. Li ser kartona xew kiribîn malbatek ereb biribî cem xwe me tewasol kir. Ez zêr min ez çi sezerim xwe pêgînimê. Me got em hûnin der bikin rabî jî evolê betal me re tewasol bî dara Efrînê. Malbet jî ha bi min re ye xwedî qeçek evna li şarê mobîl malbetek ereb birin cem xwe û maş elhamdulillah ji Xwedê re niha gihîştin me makîne me girtî em kerin Efrînê bi birê îdareyê betal re elhamdulillah ji Xwedê re ez em werin vegerin bes e. Em ne em goçberiyê bes e. Em rezîl bîn. Wala em rezîl bîn. Ez ji Efrîn im, ji gundî xwe me. Navî me Evdala ye. Ez pir bi serbilind im. Ez vegerim Efrînê xwe. Û ez bon xelkî xwe yî derve jî dikim. Ez dixwazim vegerin werin cî warê xwe. Lano tu çiqa bigere Cî warê me re esas e. Tu çiqa bigere li dinê ne wek malê me re ye. Û ez bangî giya dikim ez dîm vegerim malê xwe û saeta we xweş. Ê wele em vegerîn em Efrînê vegerîn Şehba. Şehba vegerîn vir û taliyê xwe em derin Efrînê. Ev e. Xêrê Efrînê hil tune ye. Na mila kes netirsê tiştik tune ye. Wedeî vir rind e. Hir û çar roj em li vir in ne kesî qamîş me bû û bil'eks qîmetê me zanîn te'da li me nekirin. Hemdullah. Em li vir ve hesayî û em bi serbilindî jî em vedigerin cih warê xwe. Wele elxedîm siyasî tune bes ez dixwazim medeniyet me vegerin cih warê xwe û hebin bes. Ez navî me Mizgîn e, ez ji Efrîn me. Bî bî heft sal heyt sal ne em li Şehba ne. Em milet gi koçber kirin em hanîn vira. Û elhemdulillah ji Xwedê re dîsa malê Xwedê ava bê. Me bon wekî gotî me bi îdarê Efrîn re tewasol kir û xêrê Xwedê şebab û razî bê û şebab hatin û ê noko wekî bi me re xwe çêkirî em kê derkefin Efrîn. Bes ez dixwazim dengî xwe bi miletî xwe Efrîn gînim ê Gulhesekê li Qamişlê. Dest ji şorê bûş berdin. Vegerin malê xwe, vegerin nav milk û mewalê xwe. Ti carî şorê xelkê gum medinê. Û elhemdulillah ji Xwedê re û em ê bi silametî jî hem bi bajarî xwe gînin û dîsa ez ê bibêm saeta îdara Efrîn xweş hatin vira Reqa êkê me bibin Efrîn. Ez dibêm mebin dirû beşeriyê ji kesî re. Hir û hîn dibin dirû beşeriyê ji însanên ne ji ne ji vê bajarî ne ji ne ji vê erdî ye. Hir û em çi ereb dibê çi kurmanc dibê elhemdulillah em berê de wek bira ne û em ê her tim wek bira bin. Û ez dixwazim vegerin. Vegerin li eno em çi ereb bê çi kurmanc bê dîsa ez ê bêm em xok birokin e û elhemdulillah fexrê me em Sûriyê ne. Em toliyê gi ji Sûriyê ne yanî erdî me giyek e elhemdulillah ji Xwedê re. Belê weke hûn dibînin di dilê xelkê de him kêfxweşiyek û coşekî gelekî mezin heye piştî heşt salan ku ew weke mertalan dihatinî bikaranîn û her wiha ji bo pîlanên rêxistinê dihatin bikaranîn û rê li pêşiya vegere wan dihatî qutkirin ji hêla rêxistina Hesedê ve, niha piştî rêzgarkirina Reqayê û her wiha Tebqayê ku piranîna koçberê Efrînê li wir dijîn di kampa de, niha welatî bi ewlehî û aramî wê vegerin ser milk û malên xwe.